Navê Xwedê mezin û dilovan, amade bûyêt hêja û qedirgiran, hûn heme bi xêr bên ser çava. Ez xwe zor bextewer dizanim ku careke dî ji Xwedê ferset da me seredana vê deverê bikeyn. Vê carê bo danana berê binyatê vê xestexanê, vê nexweşxanê ku dihête cîbecîkirin li layê her du kompaniyêt Vins û Kurk, hêvîdar im ser astekê cîhanî û mudetekê gelekî nêzîk ev nexweşxane bête avakirin bo hindê zêdetir xizmeta xelkê vê deverê bikin. Bernameyê di hikûmetê de me gelek giringiya de hindê ku fermangehê di hikûmî û xizmetguzarî bigehine heme navçe û deverê di Herêma Kurdistanê da xelk mecbûr nebît bo nexweşiyekê yanî ji bo birêvebirina karê di xwe seredana senterê parêzgeha yan bajêrê mezin bikin. Li ber wê çendê ji me biryar da bo avedankirina vê nexweşxanê bo vê deverê, çunkî devereka berfire ye û xelkekê gelekê qehreman û xebatker û têkoşer salha xebata li van deverane kirî bo rizgarkirina vê deverê û nûkeş wextê hindê ye em heme xizmeta xelkê vê deverê bikin. Ya me pê çi bî tege Xwedê fersetê bide înşallah teqsîriyê nakin. Ev e êkel ew projeyê ku me li ber e bo vê deverê û heme deverê dî yê dûrdest encam bide. Mixabin her piştî destpêka hikûmetê em tûşî hindek qeyrana bîn, êkel wan qeyrana mesela ev nexweşiya petaya koronayê û piştî hingî Kêşêt aborî yan qeyranêt aborî ku tûşê Herêma Kurdistanê bî wekî tûşî zor navçê dî û cîhanê jî bî. Bes evan qeyranan em ranegirtîn, renge wekî pêdivî, wekî medviya zû van projane cîbecê bikeyn, mecal nebî li ber hindê çunkî Pêdivî bûye em hemû hewlêt xwe bideyn bo rûberûbûneva van qeyranane û kontrolkirina evê nexweşiya vayrosa koronayê. Bes heger Xwedê fersetê bidet dê berdewam bê li cêbecêkirina van projane li heme navçe û deverê diyêt Kurdistanêş. Û bo vê deverêş eve tenha proje niye, me projê dîşêt hey, We evro min kombîneke hebê dige berêz parêzgarê Duhokê û qaymeqamê qeza Amêdiyê û midîrnahiyêt Şêladizê û Dêrelûkê û Bamernê û Sersinkê û Çemankê û vê deverê hemiyê me ev kobûneweyê dikirî û me behsî pêdawîstî û daxwazêt xelkê vê deverê şêdkirî û eger Xwedê fersetê bidet ewa me pê çê bî teqsîriyê nakên bo cêbecêkirina daxwaziyêt wan. Ez hez kem bizanin ku cenabê serokê gelek pê metleba xizmeta vê deverê bête kirin. Her wekî hingî jî zanin cenabê wê bi xwe gelek li van deveraneyê bî di wextê pêşmergatiyê de û dizanît qedr û qîmetê xelkê vê deverê çend e. Û em ê teklîf kirî li ber wê çendê ji me lijne teşkîl kirin bên seredana êre bikin û bizanin ka dê pêdiviyê di xelkê vê deverê çi ne bo hindê em bêxîne di bernameyê karê hikûmetê de bo hindê cêbecê bikeyn. Û eger Xwedê çêbike dê qînax bi qînax ew daxwazî û pêdiviyê tingo cêbecê keyn, renge wext pê bivêt hemiya bikeyn bes destpêkê de me biryar e ku li Nehiya Şêle Dizê dest pê bikeyn û ew daxwazêt ku hatiye pêşkeşkirin înşallah dê hemiya bo cêbecê keyn wekî wan viyay. Ez hez kem lêre amacê babetekê zorê giring bidem. Ez hez kem ev xelkê vê deverê bizanêt ku hing ezîzêt me ne û em dizanîn qedr û qîmetê ting û çend in û hing û çend şehîdêt dayê û çend zehmet û xebata kêşay û ev welate li sedestê tingûyê hatiye rizgarkirin û avedankirin. Ez hez kem bizanin ku hing sahibê vê Kurdistanê û vê deverê ne bila kesê dî xwe li hingu nekete sahib. Kes xwediyê hingu niye hing xwe nebe. Rêbaza hingo, xebata hingo, zehmeta hingo, xwîna şehîdêt hingo û serweriyêt hingo sahibêt vê deverê ne. Ew kesê ku divêt an biye hokar, biye sebeb bo hindê ev devere nehêne avedankirin û careka dî tên daxwazê li hingo dikin bo hindê hin gazindal hikûmetê yan li dezgahê mîrî û îdarî bikin bo hindê destê avedaniyê negeştiye heme Ba heme devera Badîna ez hez dikim bizanin pirsyarê lê bikin ka dê hokar çi ne. Ew kesê dibiye sebebê avanekirina 800 gunda lazim e wazî ji hindê bînin, xelkê tehrîk kin û bibêjinê ka dê sebebê dî vebînin bo bo ev Arîşet ku vê gavê vê dev ev devere tûj bî. Yan kesekê xema êkgirtina welatî nebît, axiftina bivêtin tehrîka xelkê bike ez hez dikem hing xwe bersiva wan bidene ve. Axiftinê sivik û erzan gelek zor in bes axiftinê kirdar dikêm in. Renge em zor neaxivên, bes ew tiştê em bêjîn dê bo hingû cîbecî keyn. Û ez hez kem wê ji bizanin. Baştirîn kes eger hez ket xizmeta hingû biket, dê ew kes bît yê ku tovê duberekiyê di nav hingû de neçînît. Ew kesê de'wa duberekiyê û netifaqiyê û Nexweşiyê di nav hingo de bike bawer bikin çi hîvî nîne ku pê çêbin rojekê xizmeta hingo ji bike. Hikûmeta herêmê hikûmeta hingo ye ya di xizmeta hingo de pêş hemû kesekî min ê gotiye ez û hemû wezîr û hemû fermanberê di hikûmetêş em xizmetkarê tingû ne em mezinê tingû nîne hink mezinê di me ne û wacibê me ye em xizmeta hingo bikin. Xwişk û birayê têja Min divê dest dîsan amaje babetên nexweşiya koronayê bidem. Destpêkê me hemû hewl dan bo hindê ev nexweşiye bête kontrolkirin we pêngavê zûrê di başêş hatine avêtin. Bes mixabin ew babetê ji kire siyasî û heta bi dijê hikûmetê hate bikarînan û xelkekê tehrîka xelkê dikir, Cemawerê Kurdistanê dikir ku guçkê xwe nedenê, ev esl û esas bûniye û li netîce nûke egen kêfkenê kê baca va axiftina nedave? Hingo. Xelk bi xwe baca va axiftina nedave û kes û karê tingoyê di nexweş dibin û mixabin çenda ji giyanê xwe li dest day. Daxwaza min li hingo ew e, ez ricayê li hingo dikem hing xwe xwe parêzin çunkî vê gavê Ev vayrûsê ya belav bûy û tenha rêgirtin bo kontrolkirina vê vayrûsê ew heng xwe xwe parêzin. Li seredankirina êk û du, li hesabkirina xelkê bi temen, kesûkarê xwe, ezîzê xwe, hevwelatiyê dî, hêvîdar em xwe parêzin. Hêvîdar im hink hemit selamet bin, tendurist bin û heke Xwedê fersetê bide te me ya me ji pê çê bît em jî teqsîrê nakin li xizmeta hingo. Germ e ez çê dî wextê hingo nagirim ez careka dî spasiya hingo dikim bo amadebîna hingo û inşallah her serkeftî bin û tendurist û temendirêj bin.